Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min ê hêja. Vê sibaha nayê melûm ez ê we bielimên me duakê. Dua ke wilo got bi kêrî we werî. Çi siqintiyê we, zehmetiyê we, tengasiyê we hebin, hinek te'dê li we bikin, zulmê li we bikin, Bi xêr û bereket û bandora Ayetilkursî ji dilekî safî niyeteke xalis vê duayê bikin Xwedê Teala wê dua we qebûl bike înşallah. Dibê ne ez dibêjim Ehkamul Quran ev kitêb bêjî navê wê Ehkam, Ehkamul Quran. Eynî tişt Şemsul Maarifê de jî derbas dibî. Di Deyrebiyê jî de derbas dibî, Tesîl Menafî de jî derbas dibî, Eskarê Îmamê Xezalî de jî derbas dibî û di kitêba Îbnû Erebî de jî derbas dibî. Dibe hineka zulm li we kir, tehde li we kirin. Weke ku îro ev terorîstê hana ku zulm û tehdê li gelê Kurd dikin, destdirêjiya li malê wa, li jinê wa dikin, li keçê wa dikin, digirin, dikujin, porê wa qut dikin, serê wa jê dikin. Dilê wa jê dikin dixwin. Dilê wa na sînga wa diqelêşin, dilê wa jê dikin dixwin. Yanî hovîtî ke wilo got dinyayê tiştê wilo nedîtiye. Vêca hûn bixwazin ev însaneya Xwedê belakê bidî we, Xwedê def'a va hova ji ser me û ji ser gelê Rojava bikî, em ê çi bikin? Tebî mêr ew e karibî bi destê xwe li hember zulmê bisekinî, bi dest nikaribî Bi zimanê xwe, bi zimanê xwe nikaribî bi dilê xwe, bi dilê xwe jî nekî jê wirdetir bi qasî misqalî zere îman nîne. Dibê însanekî ku zulmê li îbadê Xwedê bikî û zulma xwe berdewam bikî û neyê hîdayetê li hember wî na mirov çi bikî? Dibê êvarî pişînî vê şevê raba, êvarî pişînî vê şevê raba. Destmêj bigire. Ji bo riza Xwedê di rikat li mêj bike, berê xwe bide qublet heta beriya destmêjê karibî guslê bikî xwe bişoyî û cilne nû yanî şûştî paqij li xwe kî hê çêtir e. Berê xwe bide qublet û wî zalimî bêne ber çavê xwe. Mesele îro serokê vê zilmê em ê bêjin Ehmed El Şera ye. Zanî zaten navê wî Şer e. Zanê. Wilo pêkerê wî bêne ber çavê xwe. Piştî we yanî destmêj girt û we li mêj kir, we berê xwe da qublet. Winê sûretê wî êne ber çavê xwe 225 cara winê Ayetilkursî bixwînin. Piştî we 225 cara Ayetilkursî xwend winê vê duayê bikin. Ya Rabbî tu bi hurmet û bereketa vî îsmê ha şerîf kî, tu bi hurmet û bereketa vê ayeta ha ezîm kî. Tu Va wehşê Rojava, IŞID û û rêxistinê terorê ti hemû çika bi navê xwe qehar ti qehr bikî tu wa bibî hilakê ya Rebî. Ya Rebbil Alemîn te gotiya ez dijminê zalima me. Ti dijminatiya xwe li ser wa bikî ya Rebî. Bi hurmet û bereketa vê ayeta hanay şerîf û mezin ya Rebbî tu va zalima bênî ser rê tu hidayet bikî. Heke tu we hidayet nekî tu we neynî ser rê û eger ev însanê ha zulma xwe venegerin ya Rebbî tu bi navê xwe qehar. Wa qehr bikî, wa bibî hilakê, wa tar û mar bikî ya Rebbî. Û tu gelê ma û welatê ma ji şerê va zalima biparêzî ya Rebbî. Guhdarê nêja. Em hemû vê yekê bi cih bînin. Em nikarin ra ê ku nikarî rajî sîlahê herî li hember wa şer bikî û bisekinî bera vî tiştî pêk bînî. Belê piştî nîvê şevê li mêjkî bi destmêj bigirî berê xwe bidî qûble 22 225 cara Ayetel Kursî bixwênî berê wî li qublet û destê xwe rakî bê ya Rebî tu va zalima ji zulma wa vegerînî heke nevegerînî Heger tu wa hidayet û islah nekî, tu wa bibî hilakê. Tu wa şaş bikî, tu wa kor bikî, tu tifaq û yekîtiya wa xera bikî, tu wa li hevdu xiyar bî. Tu belakê bidî wa na, go nikaribin êdî werine ser xwe, nikaribin tehdê, zulmê li ti îbadê te bikin. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Carkî dî jî vê êvara hina ez dibêjim, Ya Îlahê Rebbil Alemîn, ev terorê hay Sûrî go musaletî ser gelê Kurd bûna, tu bi navê xwe yê Qehar kî, Letîf û Xefar û Setar kî, Ezîm û Ewil û Axir kî, tu bela xwe bidî wana, tu wa qehr bikî, tu wa bibî hilakê ya Rebî, tu bela wana ser ummetê rakî ya Rebî. Tu hîna ji wa hê zalimtir, wehşîtir, hovtir museletî ser wa bikî ya Rebî. Tu zuriyeta wa, nesla wa na ava wa ji dinyayê qut bikî. Tu nesîbê wa qut bikî ya Rebî. Tu rizqê wa qut bikî. Tu jiyanê li wa bikî qetran ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.